Dêra Mor Hobil û Mor Abrohom li Midyata Mêrdînê ye. Ev dêr bi dîrok û mîmariya xwe gelekî navdar e. Lê van salan bi baxçeyê xwe jî bala herkesî dikişîne. Lewra baxçeyê dêrê bi eşya û malzemeyên kevn û bermayîyan hatiye xemilandin. Welatiyên ku tên dêrê bi dilê xwe resman dikişînin. Kerem bikin em jî biçin Midyatê. Satil û ketileyên kevin, makine û bisikletên berê. Hemû ji aksesuarên vî baxçeyî ne. Ev der Dêra Mor Hobil û Mor Abrohoma Midyatê ye. Dêra 1500 salî bi mîmariya xwe balê dikişîne. Lê taybetiyeke wê a din jî heye. Ew jî peyzaja baxçeyê wê ye. وقتی جماعت ما گوه بین و چنا مزالقه و زاروکن ولو تشنا اما ولکو دررونن وقتی ولو ما فکری ما گو لازم است تشکی ولو بقچه کی یشیل الان از ام چکن جبوی ملت حموه طبی ودری فرق نینا جبوی انسان حموه. Dêra dîrokî bi baxçeyê xwe bala her kesî dikişîne. Lewra baxçeyê dêrê bi eşya û malzemeyên kevn û bermayîyan hatiye xemilandin. طبی نها وکا ودیتن و گریان ودیتن yani hemen hemen se bahreyi behtirci geri dönüşüme çek. Çünkü merakıma haya hem jboy muzama çekiriyal vederil dere ma kütüphana ma çekiriya. Serokê Weqfa Dêrên Qedîmên Süryaniyan Yusuf Türker ev 15 salin ku ji bo xemilandina vî baxçeyê dixebite. Ji bo vê jî odeyeke dêrê kiriye atolye û van tiştên balkêş li wir çê dike. Atölyekî me qurmuş kir yê bi imkanê min da û tiştê ez karim gerî dönüşüme hemû ez çê dikim. Hemû jî bi destê min çê dikim. Baxçe dêrê bala welatiyan jî dikişîne. Fakıza خوش zaten az sürekli tema ve parkım ve park azgar ki garam hem kilise ve hem bahçe ve jboy hem fotoğrafa jboy gamrun jboy piknik havale khora دور که گل کی خوش شکری از تبریک دکم. والله صاف کیفا ما ام فوتوغرافی واجی çekmiştik hem çin bahçe خوشی saat çektik. Keyfa mecburiyete yani. Dêra qedîm bi saya Keda Türker bûye wekî muzeyeke servekirî. Ajansa Pêşketina Serhedê bi piştgiriya Walîtiya Agriyê ji bo danasîna Başir